Belê temaşevanê nêja me got em li stûdyoya bajarê Stenbolê ne, stûdyoya Rûdawê. Li vir mijara me zêdetir meselên siyasî ne bi rastî. Mesela pêvajo pêvajoya aştî û çareseriyê ye. Lê li Stenbolê gelek Kurd hene. 5-6 milyon Kurd hene. Gelek çalakiyên hunerî jî li vê derê hene. Gelek hunermend jî li vê derê hene. Îro mêvaneke me heye. Hunermenda şox û şeng Tara Mamedova hate mêvandariya me li stûdyoyê. Me xwest em ji bo we, ji bo sosyal medyaya Rûdawê hevpeyvîneke kurt pê re bikin ka çi plan û projeyên wê hene. Tara tu bi xêr hatî canê. Gelek spas dikim, tu jî bi xêr hatî cana min. Sax bî gelekî spas. Rojev siyasî ye bi rastî gelekî tijî ye. Dema ku rojev zêde dibe siyaset, Huner piçekî paş de diçe, gavekê diçe paş. Ev yek tesîreke çawa li karê we dike? Bi rastî rojeva me a Kurda ji zaroktiya me û pê ve heta ez zanim wisa bû. Tim ji bona me giran bû bi rastî. Em tim nav dozekî de ne em zarokê Kurda. Û ev doza jî ez bawer nakim ku zû bi zû xilas bibe. Em ê tim û tim di nav vê dozê de bin. Her yek me hewl dide tiştê herî baş bike. Tiştê herî baş ku xwe dizane bike. Ez jî hewl didim hunera xwe bikim ku seroktiya xwe ve li pey wê diçim, li pey wê rêwîtiyê me. Li Stenbolê dijîm niha. Bi rastî em di nav derfetên gelek zor û zehmet de hunera xwe dikin. Tu jî dizanî gelek gelek zor e. Ê di nava van pêvajoyên vî rengî hê jî zortir zehmettir dibe. Lê hûn her dikin Lê her em dikin ji ber ku evînek heye, hezkirinek heye, pasyonek heye di nav me de em li pey wê diçin. Belê niha konserê te wê dest pê bikin. Dest pê dikin heftiya pêşiya me roja înê li Mersînê, roja pazarê jî li Antalyayê, 13 Nîsanê li Bostancî Gösterî Merkezî wê yekemîn Konsera min a Bostanciyê be. Bostancî navekî mezin e bêguman. Hemû hunermendek dixwaze li konserekê bide. Û piştre jî li Enqere, li Bursayê û çend konserê me wê li Ewropayê çêbibin. Em niha amadekariya wê dikin. Bi rastî ev konser ji bona min pir pir girîng in. Bi taybetî konsera Bostanciyê em hewl didin tiştekî taybet amade bikin ji bo guhdarên xwe. Em dixwazin him çavê wan, him dilê wan, him ruhê wan bi muzîkê têr bikin û her wiha bi estetîka sehnê û koreografiya ku em niha amade dikin. Vî rengî ye. Tara can ew strana zerê gelek karvedan li pey hatin. Yanî hinek jê dibêjin ev çi ye çima meselen jinek vê stranê bibêje. Tiştê ku gihane te reaksiyon karvedanên xelkê çi bûn? Bi rastî ew karvedanên ku bi rastî çend kes bûn. Wekî din jî şîrove û nêrîn gelek gelek baş bûn. Em ji her tiştî re vekirî nînin rast e. Lê bi rastî ez bi wî rengî nêzîkî hunerê nabim. Ez bi wî rengî nêzîkî helbesta jî nabim. Ez bi wî rengî nêzîkî xwe jî nabim. Yanî deriyê me divê ku vekirî bin rihê me jî vekirî be. Zerê jî yek ji helbestên ku ji hêla Ayhan Demîr ve ku bi xwe jî ji Bazîda welêt e nivîsandiye, kêfa min bi taybetî ji wê helbestê re hat ji ber ku helbest bi zimanê jinê hatiye nivîsandin. Heta niha ew stranên ku em bibêjin hinekî vekirî ne û behsa em bêjin can bedena jina dike gelek in nav zilama gotine zilama gotine vê çek keçek dibêje dibê xweziya min viya bikira xweziya min şerm nekira xwezî poşmaniya xwe tîne ziman û ez bawer bawer dikim ku em mirov in em jin jî mêr jî em mirov in û di nava jiyana me de ev hestên me hene. Yanî tu bixwazî bînî ziman jî nexwazî neynî ziman jî ew hest hene. Ez dixwazim tu berê xwe bidî temaşevanên sosyal medyaya Rûdawê û ji bo konserên xwe hêvî û daxwazên xwe ji wan bikî. Gelê guhdarê hêja, ezîz, gelê me yê delal. Belê konserê min nêzîk dibin roja Înê li Mersînê, roja pazarê li Antalyayê, piştre Stenbol, Ankara, Bursayê konserê me hene. Tiştê ku em tenê dixwazin hûn bên em bi hev re şeveka têr û tije bi muzîka kurdî, bi stranên kurdî, bi zimanê me em bi hev re bibêjin, bi hev re bifirin û dilê xwe rehm bikin. Hunermendan bi tenê nehêlin ji ber ku huner stûneke girîng ya ku civata me li ser piyan radigire. Her şad û bextewer bin.